bo qurbaniya Şingalê. Ev şehîdana gelekî gelekî hewl dan dikaribin berevaniya Kurdistana Sûriyê bikin. Lê wek behweriyê me li kîjan deverekê xaka Kurdistanê şehîdek dirê ew şehîdê Kurdayetiyê yê. Îro her du şehîdê me Şêrzad û Ehmed bûn qurbanî ji bo xaka Kurdistanê. Em serbilind bin bi şehîdbûna wan. Wê kar jî berdewam bike. Duh bû Serok Barzanî bi xwe amade bû di şerê Şingalê de û di rêzgarkirina Şingalê de û ji nava Şingalê mizgîniya rêzgarkirinê hat vî miletî. Em her serkirdayetîk, her endamek, her kesek ji vî miletî berpirsiyar in ku em xaka xwe biparêzin. Wacibekî me yê muqedes e ku em xaka xwe biparêzin. Îro ev zehmetî û astengiyê dijber çêdibin, tiştekî dijî dijî Kurda tê kirin. Ji duh heta niha gelekî îhana şehîda hat kirin, îhana milet hat kirin, îhana ehlê şehîda hat kirin, îhana kurdîtiyê hat kirin. Ew cîheta siyasî ya ku îro ticaretê bi xwîna bi xwîna YPK'ê dike, xelkê ge xwîna xwe didin ji bo Kurdistanê, îsabata dadixe şari'a, xelkê tazî dike di şari'a de, xorta digirin. Di demekê de gem 100 kes di nîvê Şamê de derdiketin, me xwepêşandan dikir, Cêşa Sûrî û muxaberatê Sûrî xortek ji nav me digirtin, me dinya xera dikir. Îro ji bo Kurdayetiyê vê cemaeta me di nav vê civatê de di nav van xelkê gihatinin şehîda pêşwazî dikin. Ew xelkana tên xelkê didizin û digirin. Ev nema tê qebûlkirin. Em ê bimînin ji bo Kurdîtiya xwe kar bikin. Wekê îro rejîma Sûrî bi dehê sala zilm li me kir û me serê xwe netewand û em serê xwe ji DAIŞ re jî natewînin û em ji çi kesê çete û irhabî re natewînin û em xwîna xwe jî vayî şehîdê me îro em di koçbariya wan de ne. Wilo jî çi kesekî zalim, kesekî şimûlî, kesekî wek Îtîhada Sovyetî kevn heta nîzama Saddam, heta nîzama Hafez el Esed û Bişar el Esed yê bi tenê kar bike wê bê rûxandin û milet wî qebûl nake wê dawî gotina milet bi ser keve.